Welatê Amerîka li gel her yek ji Brîtanya û Almanya û Fransa û Misir û Urdun û Erebistana Siûdiyê bang li Netewên Yekgirtî dikin ku lezê di sazkirina destûrekî nû ji Sûriyê re bikin ta ku bibe destpêk ji guhertina rewşa Sûriyê li ser astê siyasî ku hilbijartin li Sûriyê werin encamdan li gor destûrê nû yê Sûriyê, ew jî di bin serpereştiya Netewên Yekgirtî de. Wezaretên her heft welatên ku banga bilez ji bo sazkirina destûrekî Sûrî nû dikin, di daxuyaniyekê de ku ji aliyê Wezareta Derve ya Amerîka ve hatibû belavkirin, tê de bang li Netewên Yekgirtî û Ofîsa Şandê Navdewletî ji bo Sûriyê Stevan de Mistura dikin ku komîteke destûrî di zûtirîn dem de vehewîne ta ku kar li ser sazkirina destûrekî Sûriyê nû bikin bi mercê ku tevahiya aliyên Sûriyê tê de beşdar bibin ta ku bibe binemayek ji destpêkirina encamdana hilbijartinan li Sûriyê. Ku tevahiya welatiyên Sûriyê bikarin beşdariyê di proseya dengdan û hilbijartinan de bikin. Di nav wan de welatiyên Sûriyê yên koçber û penaber ew jî di bin serpereştiya Netewên Yekgirtî de. Daxuyaniyê di heman demê de daxwaz ji Stevan de Mistura kir ku raportekê li ser pêşhateyên dawî yên giring di derbarê Sûriyê de pêşkêşî Encûmena Ewlehiya Navdewletî bike ji berî sih û yekê meha Oktoberê. Tê zanîn ku di dema borî de welatê Amerîka di derbarê rewşa Sûriyê de dest bi liv û tevgereke cidî kiribû. Û di dema ku Zehra Bêl, nûnera welatê Amerîka seredana nûneratiya Enekesê li Tirkiyê kiribû, ji wan re tekez kiribû ku êdî rewşa Sûriyê wê li gor xwestina Amerîka çareser bibe û tekezî li ser dirustkirina dustûreke Sûrî nû tê de mafê tevahiya pêkhateyên Sûriyê were parastin kiribûn.